Were haye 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 Ay delale min daye xulam ale haye Were te hayda hemî mala were te lendana hemî malay Were te diaye va pîran û la pîrekala were te diaye le diakara De xewga şîrî bike biçe bigey va tifalay Were haye ay delalê min o daye xulam ale haye Were weze delalê dilê xwe bihejîne Were weze dest birîna la bişidîne Were weze ji delalê dilê xwe re la velarîne Were hay hay ay delalê min û dayê xulam hay Were telendana delalê min î xweş e laş hemî daray Were hay hay ay delalê min û dayê xulam hay. Ev çêrgehayê hayê ev xesiya min digot. Xesiya min gel dengê xweş e, nû hextiya bîye. Zorga min a yekê çi bî gel cirewî nexweşî. Îca min ji tiyê min digot, xesiya min digot. Min jî ji wa girt hayê hayê ji min hediga xwe re digot. Gel îca me kesê nedika xwe bike. Dema an milê xestiya min anîye jintiya min anîye tiya min î. Me her digot ji bedenê xwe dagê me nedika em xwe bike. Ci me dam jê re çêre digot. Me jê re hayê hayê digot. Min jî ji xestiya xwe girtiye. Hemî dayikên kurd yên dayikên exleb yê gunda. Me hedgê wan hene zorgê xwe dikin tîde jê re hayê hayê dibêje zorgê xwe dinivînin. Û exlebî dayikên kurd yên dayik. Navê me Rihîm e, e Avyanî me. Em muhacir bîne, em hatîne Şirnex. Em Şirnex muhacir bîne, em hatîne vî milê Iraqê. Û gel zor û zehmetî me dît, me tazî bîn dît, me birçî bîn dît. Her tişt me dît muhaciriyê. Me ji azadî divê, me axa xwe divê, erdê xwe divê, em jî azad bî, em ji saxa xwe û her çar parçeyê Kurdistanê destê xwe bidin yek, bibin yek. Em demê em ji aviyan hatîn, em hatî Şirnex, em zarok in, em em kiçik bî em nizanê ez ça ji ber çi em hatî bes ji ber ji ber me pirs kir ji ber zilma tirka gel zilm li dikirin. Dewam diketin pî tatin gundî yê gundî digirtin bên dikin hefsê de gelê ji li wa de kuştin kola dikirin sûcê hevala de wa dikuştin dikirin sûcê hevala de. Piştî em hatî Şirnex ji Şirnex ji dîsa her roj hingî şêv çûn ser malgê de digirtin hin bin kuştin em zarok li wê dê mamê min xwe cîranê me wî birin cihê ocaxa li wê dê kuştin. Piştî ew kuştin mamê me û hengî şêv ser malê we dergirtin. Şêv nedikan razin dewam radibîn ji malê xwe. Rabî mecbûr bîn derbaz muhacir bîn hatin vî milî. Piştî hatin vî milî boyê min ji rabî hat got birê min çi ez jî çi. Ew jî ket bî birê xwe hat vî milî û gel zor û zehmetî me dît muhaciriyê. Û gel nexweşî ji me dît. Me her tişt li muhaciriyê dît. Em hatîn geliyê qiyametê em bî ambargo sê heyva xwarin nedan me. Nehiştin milet derkevin ne milet xwarinê bikirin. Însanê heywanî hebî heywanê xwe şer jî dikin dixwarin. Û çûn beriya dixwarin. Sê heyva pî beriya jiyan kirin pî goştê kelî jiyan kirin. Û dewam cîm dikirin Kampê milet li dan ber sîleha şû milî ve netiştin milet îca derkevin. Rabî zûhîn milet kirin milet anîn Etrîş. Wêde ji eynên her ro û ew KDP û Tirkiye heçku destekê yekûn. Li wê de jî belê xweş milet nevedikirin. Dîsa erzaq nedidan milet, milet digirtin. Milet gelek zor û zehmetî dît. Û piştî em hatîn Swêdê em hatîn Qompedî em hatî wê dê li wê dê jî dîsa ser qompê de girtin. Bizinê mala hetî û bizinê heyî bizinê wa digirtin birin dîsa û netiştin milat derkevin ne îş bikin. Milat pî beriya jiyan kin. Îş neyî kar neyî nanê za heyî dixwarin. Piştî em ji Swêdê hatî em hatî Nehdara Nehdara dîsa milet berf lî kir baran lî kir. Hina lolîn heyî çûn bin ve hina neyûn ji derve li be baranî li be hina çadir ji xwe re anîn hina eve digo min xwe zarokên hemî hûn rabî hin bizin heyî di sê bizin heyî rabî bizinê xwe hin betanî lî kir ku ez zarokê xwe bikin nêv re anî kir nêv re. Heta pê jiyan kir. Hege em hatîn em reviya ji xwe me xwe hin bizin heyîn di sê bizin heyîn. Bizinên me ji Robî qede pê dizî birin. Xalê min Robî êk da me û boyê min êk da me. Yê wan jî birin ji ma min ya me heyî û diya me. Her duka nehiştin. Ketin pê bizinê xwe revandin nehiştin destê wan jî bigire bibin. Piştî li wê dê jî gel seqam ser milat de girtin û nehiştin milat xweşî bin, nehiştin derkevin, nehiştin ji xwe re erziqê bînin û yê bizin heyî bizinê xwe li dotê dixwarin wekî dî li çûna gunda ji xwe re jiyanê dikirin, nanê zal jiyanê dikirin. Piştî em ha Swêdê hatîn çar pênc bizinê ciya me heye zarokên wê hemî hûrîn hingê ez xwe zewicî ez zewicî ez doye neniwanî bes bizinê heyî rabî hin betanî lê kir anî hin xwarin kin pişta xwe anîn firaq kirin pişta xwe anîn ne erebeyî ne dewanî ti tişt neyîn yê karî ji xwe re anî yê nekarîn ma welî welî man berfê lê kir baranê lê kir. Milet mal ji derve be berf û baranê hinî jiya ji xwe re çadir anîn hinî jiya lolîn anî pê jiyan kirin. Piştî hingê em hatî gotin em ê hebî erd welî hemî heşînahî hemî mêg û çîmen hemî av hemî gel xweş kirin ji milet re milet rakirin anîn anîn kampa Mexmûr. Piştî anîn kampê em hatî ne av e Ne ne hemî kuç û ber in, hemî mişk in, hemî dîtpiştk in, hemî mar in, cihê jiyanê nîne, ne av e, ne ti tişt e. Av heyî av bêhn jî ta bêhna germ avê yê dikarî cilgê xwe têxistin pişta xwe, betanê xwe dikin pişta xwe bin wê avê de şûştin dihatin. Piştî ca demê saetan de yî, saetan rabî tangên avê anîn. Miletê karî çûn tanîke heyîn, mantara jî neyîn ku îmkanê milet çi firê xeyî. Çûn yê karîn zîrek bûye ji xwe re fir danî pî jiyana xwe çêdikin. Yê ne kura ji xwe diman welî. Ser zîrekiya însanî. Piştî ca milet ketin arê de kirin sirehekî pir av li dano. Pîve pîve heta piçkê ca av anîn, xetê avê anîn milet la piçkê jiyana çêbî. Ya avê û bes kar û îşê welê ne ne îşî ne pereyî ne ti tiştî bes însan hingê ji gel vêk re baş in gel vêk re tifaq in gel ew diya yekê dikirin em hemî holê em têk de rabîn rûniştîn em çadirên me pêk vey deriyên me pêk vey kesê însanê xirab nêv me de ne gel vêk re tifaq û baş în. Eydê ci pîve îş derket milet karî çûn ji xwe re îşê ji xwe re heywan anî yên ji xwe re derketin ji derve îş jiyana piçkê çêbîn ho baş e rehma Xwedê jiyana baş e xwe jiyane dikine. Piştî em li vê kampê de gelê însan ev e yê kurtiyê min û xwe yî dît piştkî pîve da. Kesê hêvî neke sax yê sax be. Ji xwe me hemiya guhê mire baş wî me guhan tixtora baş bî. Êgî dî ew ji em cîranê yê kîn em nas dikîne. Keçoyê mezin û ji dîvpiştkê pîve da kuşt. Cehda pî mir heta guhandin tixtora bir mal îlaç neyûn îmkanê welî neyûn heta guhandin tixtora temam bî. Yê em nas dike yê wek dî yê me xwe em Ez çend emrê min kiçe ez zewicî. Ez ne bî 20 salê ez zewicî. Bûyê me rabî da pismamê me. Ez da pismamê me ne me go wek hişiyê kir an wî hiş min kir. Ne li malê ji ne li malê ji ez xwe damê. Emrê min hev nêzîkî 20 tîre bî ma. Em hema 19 welê ez zewicî. Piştî ez zewicî em em hatî em hatî vêdê çend heft sala zarokê min çênebî. Piştî hingê nû rehma Xwedê çend şeş zarokê min hene û avên wan jî çêbî, îmkanê wan jî çêbî. Baş e niha bes ma me ew divê me divê em dîsa biçî welatê xwe vegerî me azadî divê em ji wey dinyayê wey dewleta me jî kurdînî divê heqê me kurda bide me em ji vegerî gundê xwe û azadî xwedî ji her çar parçeyê Kurdistanê bike yek. Enes ene hozan vana ne dengbîj ji bes hema li malê de Te hema ji xwe re serkê mo hezirê dike û mo xerîbiyê ye, mo bêriyê xwe xudanê xwe dike. Hema me ji malê de her tişt xwe re qêr dikir hema me digot ve gidî me hema malê. Xwedê min ji hema stirhan hema min ji hindî min ji min se hema se evê çin tedîn çin dayika gel mereqa wa dike. Min ji malê Ji ber xwe hema min dest pê kir ya se çiyayî se gerîla ma helê hevala. Were çiya bilind e la te nabîneyem Were la çiya bilind e la te nabîneyem Were li dayike were çiya la bilind e la te nabîneyem. Were li dayike were wezele birînem la birîndarem were wezele bê halem aqlay wes nemînem li dayike were li dayike wezele birînem la birîndarem were wezele bê halem Were li dayikê weze de biçe li gunda li bajara la bigerey. Were weze de bakê were te tiqtara were te hekîma were te laqmanoy. Were tu xwedê kele tu lez kela bilezîne tu qatî û merhemê xwe bigire were ser birînê delalê dayika milo aha bigerîne Aqlay wasneye minê min. Were te tixtara were tu xwedê ke tu birînê delalê dayika min la neyşîne were la tu waş malê lê wê wez bîyanî Aqlay wasneye minê. Ve 25 sala em li xerîbiyê bi zimanê me hat serdana me hat sera me da û piştî hat tere min rabî me hema bi ji stirhanê çêkir me ma ser du ma bi ziman me çêkir me got. Were li dat mamê were wezê li xulamê Were li dat mamê were wezê li xulamê Were yê fesadiyê nêbana min û dat mama min de bike Wegî jin bêne welidey Wegî kes bi canî niya xweşa nebe Wegî kur ber miradê dilê xwe nekevey. Wekî zela be malika wî mîrat bila mîrat xwere wî jil ti dera nebe yê fesadiye nêvana min û dotmama min de bike were li dotmamê lê wez xulamê wê were ye destê min û dotmama min bigihîn yek. Wekî jin be bi welidê wekî kur be li miradê dilê xwe bikevey wekî kes bil canî niya xwe şar bibe wekî zelam be ezîzê li ber dilê xwe bike zava were li dat mamê aqla wez xulamê. Ji bo ev hevala enê şehîd ketiye ez bi endê avê stranan dibêjim. Li dora wê merivano ey merivanê nav û deng. Li dora wê merivano ey. Qasî nav û dengî, ew qasî serbilindî. Çi qasî nav û dengî, ew qasî serbilindî. Ava masiya vaşî, benda timê ey Zagros. Ava masiya vaşî, benda timê ey Zagros. Baranek hûr barî, mêrvanek şehîd ketî. Baranek hûr barî, mêrvanek şehîd ketî. Serê cîr û çarçela, benda timê ey Zagros. Serê cîr û çarçela, benda timê ey Zagros. Baranek hûr barî, mêrvanek şehîd ketî.